Hemûdê Dawûd sih salî ye derbiderekî Efrînî ye. Ew piraniya rojên xwe di biroveyên dîlan û govendê de diqedîne. Meraqa Hemûdê ji zaroktî de bi folklor û hunerê hebû ku 13 sal berê gava ji aliyê rejîma Sûrî ve hatibû girtin li girtîgehê fêrî reqs û govendê bûye û piştî derketiye bûye endam û rahênerê komên govendê. Karekî ji tu ji xwe û gelî xwe re dike, karekî tu ji miletî xwe re dike, karekî tu ji xwe re dike ji ber ku hunerê te ye, te temsîl dike. Min pir xwest ez vê karî berdewam bikim û pê xwe re û kêlek xwe pir kesan ava bikin. Cîlê ku nû mesela min derdikeve ev çand nehelî, ev çand netê kuştin. Di encamê wê de û em gihîştin ewê xwe. Belkî demê em hatine em hêjmarek bûn, noka em bi sedan endamê me yê govendê hene. Koma Çiyayê Kurmênc ya Govendê piştî derbiderbûna ji Efrînê ji nû ve hatiye avakirin. Ehmed endamekî vê komê ye. Dibêje ku pêwîst e govendên Efrînî neyên jibîrkirin û nifşên nû wan zanibin. Em ji Çiyayê Kurmênc in, em nixwazin tiştî me jî ji bîr bibe. Em dixwazin bi dinya alemê din her yek me nas ke em kî ne, em çi ne, govendid me çi hene. Em govend bi govendid xwe şirove bikin, govend li pişê xelkê bikin. Di govendên Efrînê de rola jinê balkêş e, stran gotine û dîlan gerandiye. Rûksen ku xwendekara wêje û zimanê kurdî ye û cihê xwe di komê de digire, girêdana xwe bi folklor re anî ziman. Hezkirin û meraqa min pir ji çîkî de dest pê kirî heta roja îro jî berdewam e. Ez bi her awayê xwe ez dixwazim çandê xwe him fêr bikim him fêr bibim. Çand û kelepûra Çiyayê Kurmênc pir dewlemend e ku bi dehan govend lê hene û her yek ji wan çîrokekê vedibêje. Lê ev mîrata zengîn îro jêrgefa hindabûnê de ye, loma komên govendê dixwazin lê xwedî derkefin. Çandê me mesela pir zengîn e. Roj wê tê helandin. Ji bo ku neyê helandin gerek ev çîrokê wan, govendê wan, muzîkê wan, ritmê wan, kesên wan, sergovendî bi çi rengî derdikevê, dawiyê dîlanê çawa ye, adet û teqlîdê me çawa ne, ev hemî werin têkevin mêjî gelê me, zarokê me, ciwanên me. Ku ev roj wê zindî bibin. Bi hungilk û fîstanê kurmanckî bi êlek û şelwerê çiyayî, koma çiyayê kurmênc ya govendê, xemxwara çand û kelepûra Efrînê ye. Di ber awaza def û zirnê re, bi awayê qertel, Dûlabê û Xatûnkî dîrok û kelepûra sedan salan tîne ziman ku Kurd li vir hebûn û li vir dimînin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.